Bismillahirrahmanirrahim. Zamanê berê de Zahîdek bûbû mêvanê padîşah. Padîşah û Zahîd ji bo xwarinê bi hev re çûne ser sifrê. Zahîd ji îhtiyaciyê xwe kêmtir xwarin xwar. Ji ber vê yekê birçî ma. Wextê li mêj jî kirin, li mêja xwe gelek dirêj kir. Armanca wî ne tirsa Xwedê bû. Dixwest ku di huzûra padîşah de Zahîdekî qenc were xuyan. Bi zahîr berê xwe dabû Keeba Şerîf lê daxwaza wî Tirkistan bû. Dema Zahîd çû malê ji maliyê xwe re got ji kerema xwe xwarin amade bikin. Kurê wî yekê gelek bi feraset bû. Dema daxwaza bavê xwe seh kir, ji bavê xwe re got: Bavo, Siltan te dawetê xwarinê kiribû, qey te li wir xwarin nexwar? Zahîd got: Kurê min, xwarina padîşah nedat xwarin. Kurê wî yê zîrek got: Bavo, ji kerema xwe rabe li mêja xwe jî dubare bike, yanî qeza bike. Yê ji bo ku xwe Zahîd nîşan bide xwarinê kêm xwaribe, bêguman li mêja xwe jî ji bo padîşah vêga dirêj kiriye. Erê zaf mirov hene, ne ji bo dilpakî û riza xwedêkarên qenc dikin. Armanca we berjewendî û xwefiroşî ye. Mirov bi nûr û feraseta îmanê dikare wan kesên menfaetperest kifş bike û xwe ji zirarê wan biparêze.